Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Temaşevanên hêja şeva bixêr. Nêrîna rast dest pê kir. Mêvanê me îro li stüdyoyê lêkolîner û nivîskar Abdullah Xavan bixêr hat. Nav xêrê de bi mamoste Xwedê ji we rasî inşallah. Serçava ratin. Temaşevanên hêja îro roja pênca ye. Rejima Siyonîst hovîtî û êrîşkeriya xwe li hemberî Îranê dest pê kiribû 5 roj berê û ji ewro pêda ye heta îro. Geh rejima Siyonîst Tehranê ya jî hin deverên Îranê bombebaran dike. Li hemberî vê jî İran bi awayekî tund û bi şiddet bi füzeyan li Heyfayê li em bêjin Tel Avîvê li gelek deverên rejima Siyonîst ew jî êrişên xwe li hemberî vê dijwarî û dijberiya rejima Siyonîst didomîne. Birastî temaşevanên hêja ev mesele seran ser meseleyeke wiha ku em di bernameya xwe de serê xeber bidin. Em ê îro bi çar alî de ser vê meseleyê xeber bidin. Lewra ev ne meseleyeke di navbeyna dirê xistin ya jî di dewleta ku em bêjin sînorê wan bi hev dû vegirê dayîne yan jî di navbera wan de pirsgirêkeke sînorî ya jî pirsgirêkeke wiha em bêjin normal hebe û bi hev dû ketine. Ev di dewletên temsîliyeta wan jî hene. Lewra rejima Siyonîst ku em bi dewletî naz nakin, bi dewletî qebûl nakin, lewra wesfê dewletê tê de tune. Rejima Siyonîst bi piştgirî û desteka di serî de Amerîka, İngiltere, Fransa û Almanya gelek dewletên din derdora xwe tim tehdît dike, êrişî Lubnanê dike, êrişî li Gazeyê ji xwe kevir serkevir nehişt û Sûriye bombebaran dike, li Yemenê dixe. Bi awayekî destê wî bigêje kuê der ya jî cesareta xwe ji van dewletên emperyalîst û dewletên xaçperest distîne û vê dijwariya xwe li der û dorê dewletên xwe û der û dorên milletên xwe didomîne. Li hêlek ev rejima Siyonîst heye, li hêla din jî İran heye ku İran jî temsîliyeta wê û em bêjin ji ber ku ji aliyê dinyayê ve hatiye îzolekirin û embargo hatiye li serê danîn û dewleteke İslamiye xelk wê Müslümanin ew jî li gora xwe temsîliyeta xwe di nav rojhilata navîn de dewleteke mezin e û ji vê hêlê de her du dewlet îro em bêjin ya jî her du hêz îro bi hev dû re şer dikin. Dewletên ku ji aliyê rejima Siyonîst sefê xwe aşkere kirine hene dewletên ku piştgiriya em bêjin İranê dikin yek du do dengê xwe derdixin lêbelê bi pirayî li hemberî rejima Siyonîst vê êrişkeriya wê vê xeddarî û dijwariya wê beyanat û em bêjin wek şermezarkirin beyanat têne dayîn wekî din gavekî dîtbar, gavekî hêja, gavekî ku wê rejima Siyonîst vê em bêjin dijwariya wê bideseknandin nayê avêtin. Li hember vê meseleyê her du alî ku îro di şarekî germ dane dewletên din çi tewr distînin sivêro wê çi bibe di navbeyna wan de hin çûn û hatin jî hene. Em ê ser vê meseleyê bi çar alî wekî ku me got xeber bidin. Hovên Siyonîst yanî cesareteke çawa xwe de dibînin ku ewqa bêperwa rojekî em bêjin heta wiha jî hebû di navbeyna İran û Amerîka de hin saziyên beynelmîlel de jî ji bo nükleerê, ji bo xebatên nükleerê ku çûn û hatin jî hebûn, hin peyman li ser peymana de hatin xeberdan. Di rojeke wiha da rejima Siyonîst êrişî İranê kir. Em bêjin serfermendarê wan kuşt û gelek kesayetên ku di aliyê leşkeriyê de mihîmin mühendisê wan kuşt û bombebaran kir. Em ji vê dest pê bikin, kerem kin. Yani bi rastî ev tiştekî îro hatiye qewmandin ji 1970 nehad. Yani piştî İslam Cumhuriyeti İran gihat avakirin û pêve hesab û kitabik li hember hev hebû. Yani hêlik İsrail li hêlik jî İran. İsrail çer dikir? İsrail daima hebûna İranê ji xwe re tehlikak dibîne. Ji xwe re digo gerek İran bi şekil ki
daima zayıf be. O bir balavacı yani sali 10 sal beri, 15 sal beri daima İsrail tiştik digo gerek desti İran edi kimyasal silah tüne. Şu bu çe veya dibeje ek rasta eme bejin ki İsrail tehdit dike rasta İsrail şu bu eme ben zayıf be devletik lehember xwedidi İran dedi İranji tamamı gavê xwe lehember İsrail dihindure Irak'ydı, dihindure Suriye'di, dihindure Lübnan'ydı, o dihindure Yemen'ydi. Aslında şu bu İsrail sibi emeben ben hemberi hev ya da bu hevdu zayıf bakın gav dahatın avetin. Fakat ve cari yekemin bu rasta lehev xistin. Yani beriya anaji mesela gellik emeben salih derbasponji İran'u aslında İsrail yani ser Irak'ı, ser Lübnan'ı lehevde xistin. Ser Yemen'i lehevde xistin. Hezyen ku buwan ve girêdayî aynı var. Belê. Yani ser de aslında nikaş yawan, aslında her bad nabe nawandı. Ya da hevdu zayıf bikin. Ya da nige hevşe devleta qud bikin. Aslında her bik nabe nawandı bir rengi hebu. Fakat İsrail ev cesaretaş Kürdistine. İsrail aslında doğru xwed nere. Şehel kedi İran qam dike. Yani dibe me nige veya Lübnan'ı zayıf kir. Me de Suriye jide ew zayıf kir. De Irak'ı jide ew zayıf kir. Ew li gor xwe. Vî hesabat ke ica rasta dibe ezê İran'ı aslında aynı kuvveta ve heza ve qam dikil vedera. Hala İran karı zarar kebidi mi? Ne karı zarar kebme? Çünkü nokta ki irohatiye birayı Fatih ki İran cani İsrail ki ne eşine yani ve ardaya bu kö ama ben İsrail çerdi ki dar Suriye bombe xwe taveje dibe wala falan dera Suriye xistu vegerya. Kesi qal nabi İsrail şi bo çilve dera xisti ne were? Sebebekî jêra em bêjin sebebekî ku dibin sîwana mantıqî de bêjî îdî kes lê nagere. İsrail li ciyekê xistiye. Dilê wê wisa xwestiye. Ez vêhat bim îca goxta İran jî aslında muqametik bi tam çavî İsrail ge netirsîne ge gavik were ge navêje em ê bêjin sibê İsrail çû li İranê jî noqtê wê xist kû derê ji xwe em ê ben cikî tehlike dî ya da em ê ben nukleer gil wê dera çêdibe lê xwe wê vegere îro aslında herba wêya ye. Fakat tesîra wêya yani tüdbêjî wê li ser İran û İsrail tenê bimînin na. Tamamê devletê Rojhilata navîn û heta devletê alîkartiya van devletan dik. Yani ek İran ya da İsrail evana gişa alaqadar dike. Ji bo çem vêya dibêjin yani îro bine çend royî va hêdî di aboriyê de tesîrek li ser aboriyê hişt. Yani mazot va biha bû va zêr biha bû tesîrê li ser aboriya tamamê devleta jî dike. Ji ber ev herba go îro dûm bike yani bi İsrail tenê namîne bi İran ertere namîne em ê ben Amerîka va gemiya çîne sibê Çîn bi ez vêya qebûl nakim ki beyanat nivî rengî derdikeve Rusya bi ez vêya qebûl nakim İran bibêje ê piştgiriya devleta İsrail kir. Devletê heta Araba bêjim Körfezê ez bêjim. Ve üstü Amerika hay bezil wê derajixim. Çünkü devletik wexta hebûna holêk be wê rabe her tiştî wê bike ev tubine ev herb li nav Araba jî wê bela bibe. Yani vê herba ne de ara İran û İsrail wê tenê dimîne tesîra wê li heremê gişî çêbibe û ez vêya jî bibêjim yani İsrail jî û Amerika jî vêya xweşik zane bi van êrîşana nikare İranê bisîne. Yani em bêbin ev 2 sal nikare gazek tişkî biçûçik gistendiye îro bi quvweta orduya wê heye em ê quvweta füzê wê hene ew jî zan nikare bistîne. Hedefa İsrail ak tu dibêje ji bo çi werkirî dibe min nigê wê pejikandine ez ê îro İran qam bikim ew nukleera şmir tehlikeye ew quvweta İranê şmir tehlikeye ez karim zayıf bikim ez nikarim zayıf bikim ji bo êrîşkê. Yani îro em bêjin rejima Siyonîst heremê bi tamamî dide ber agir. Eveya fikr û ramaneke çawa ye lewra yani dewletên derdora xwe belê rayedarên dewletên ku xelkê wan Müslümanin, dewletên ku xelkê wan Erebin ya jî Sunî ne, Şiî ne ya jî Faris'in, Türk'ün, Kürd'ün van dewletê derdora rejima Siyonîst qismekî jê erê xulamê
Amerikan'e yan rastî jî xulamê rejma Siyonîstin. Yani êku xulamê Amerika ve xulamê rejma Siyonîstin jî. Lêbelê îro êrîşa ku rejma Siyonîst kir vê texmînê dikir ku wê İran vê şiddetê lê vegere. Lewra İran dîroka Siyonîsta de êrişeke wiha nedîtiye Siyonîsta. Êrişeke wisa pê muamele dike. Heta 5 roje di rojekî de du 3 cara, 4 cara, 5 cara em bêjin füzeya dişîne. Yani mukabilê her du hêza jî em dikarin vê bêjin. Ji aliyekê ve rejima Siyonîst hem ev tesîsê Amerika, tesîsê NATO'ya kısmekî jê maalesef ev jî heye yani. Tesîsê leşkerî NATO'ya belkî rasta rast teyarê xwe ranakin li İranê naxin lêbelê alîkarê îstixbarî didin rejima Siyonîst. Dewletên derdora İranê ê ku pêşî ji rejima Siyonîst re vedikin û teyarê xwe diçe li wan dira dixe. Hem ji aliyê îstixbarî ve hem ji aliyê hêza em bêjin rêya hewayî ve wiha avantajeke wê heye. Destê wê xurt e ji aliyê stratejîk ve ku me bêje. Lêbelê İran em bêjin ji vê aliyê de kêmasiya wê heye. Yani ji aliyê îstixbaratê ve jî û ji aliyê ku teyarê xwe nikare bilind ke bive ya jî di bejayê de ne di singa hevdûdan e. Ku di bejayê de singa hevdû bûna wê îro şeklê vî şerî awayekî dinê bûna. İran çi dike? İran jî belkî serê 30 sal 40 sale haziriyeke ji bo rojeka wiha dike. Bi füzeya xwe hazir dike. Heta li hinek dera di em bêjin di çiyaya da ciya vekiriye. Ciyê ku tê de sîlihê xwe, füzeyê xwe em bêjin veşartiye. Yani ji vê aliyê aqlê eskerî de leşkerî de teknîk û yöntema sîstema İranê îro baş xuya dike. Yani geva ku ev füzeyê ku süpersonîk ku dibêjin, füzeyê Fettah ku dibêjin lê navkirine ku di destê wê de tune bûna belkî İran heqetê jî dibû ku ketibûna jî. Lêbelê ew jî wiha bi herbeke ku xwe muhafaze dike bi rastî vê jî dibêjin ji xwe. Dema ku Siyonîst dev ji êrişkeriya xwe berdin, em ê jî êdî êrîş nekin. Çi gava ew êrîş me bikin, em ê jî êrîşî wan bikin. Di muqabilê wê de behsa wê dikin. İran wê vê şerî çiqa dikar be bi domîne dewam bike? Yani wek te got di destê İranê de ana tiştê heta ana derketiye. Yani sê heb füzeyê xuya dikin. Ne du dönema wexta heniye ew Qasım Süleyman wan de hinek rakirin füzen jê bê bala we ek şopan dibin. Di 7 saeta de gehaştin İsrail. Yani wea her kesî wexta lê dinarê digola wea sembolîk e. Ek ana davêjin bi piranî balastîk füze jêr dibêjin, evana di 3 deqa, di 4 deqa digihin İsrail. Fakat balastîk füze wan mahiyeta wan çi birayê Fatih? Evana evê em ê bêjin atmosferê di binê vir derbas dibe. Di binê atmosferê derbas dibe. Wexta dikeve hudûdkî jî dibêjin demîr qubbe a İsrail heye, evan balastîk füzana tespît dike. Şisedî hinek dibên 6, hinek dibên 7, hinek dibe 8, yan şisedî 20, şisedî 30 dîs li nav İsrail dikeve. Fakat eg İsrail pir zaiyat dayê ev süpersonîk em jêr dibêjin birayê Fatih mahiyeta van füzana çi ne? Ev ya atmosferê wexta şiqilifê xwe derdikeve ev atmosferê derbas dike. Ew ê tebeqê derbas dike. Derê wê dira radar wê nabîne wexta derin noxta xwe دوێ dera dîz dikeve atmosferê û eyn wek brûskê da dikeve êk îro zayiyata herî mezin gidayî İsrail ewan süpersonîk füze ne. Em dibên vana îja çuqas gi di destê İranê de gizêde bin, çuqasî em ê bêjin jimara wan gizêde be, heqûsî bêtir wê tesîrê li İsrail bike, îro jî tiştê tê fehm kirin. Hem Demirkuba İsrail
و هم جی او füzeyek süpersonik dibêjin gid destê Îranê de ne İsrail nikariye muhafaza bike. Hatta li hember balastîka te jî ana anî ziman yani demir xwe wexta em ê bêjin gid hatin derbastibûn ji hêlkê jî ji gemiya Amerîka ji bo wan balastîkana ew füzana yani ginek hevin ji wir dijî yani müdahale kiribûn. Fakat ev süpersonik ev nakevin ve xetkê û wir derbaskin ev ya tesîrik mezin hem li ser İsrail hiştiye hem li ser milletê wê hiştiye hem jî îro ad xeberler ad wedî yani ew qarargaha Mossad tê jî darbek mezin xwar ev ya ji xêndî zaiyata dide ew tesîra wê ya psikolojik jî hem li ser orduya wê hem li ser milletê wê hêlî. Yani li aliyekî jî guhê dinyayê li çûnû hatina navbeyna her du aliyayê lêbelê di şexs hene îro li ser wan pir tê xeberdan. Yek ji Netanyahu ye. Netanyahu çavê xwe sor kiriye. Tamamê derdora xwe dixwaze berde agir û milletê xwe jî Rêz Erdogan serokkomar wiha tarîf kir. Got bi vê dijwariya xwe bi vê dijberiya xwe milletê xwe jî dixe talûkê. Li wira îro 5 roj bi serê wan de füze dibarin. Pirê xelkê İsraîlî, xelkê Yahûdî ji wê derdirevin ji xwe pirê riya jî girtiye Netanyahu nahêle kes derkeve. Di aliyê Behrê de tên Kıbrıs'a aliyê başûr. Ji vê hêlê de aktorê yekem yeko îro vê fitne û ficûrê kiriye Netanyahu ye. Lêbelê yê duyem belkî yê mühîmtir jî Trump e. Trump li wira dow îro û sibê teqlê wî li hevdû nanêrin. Kararê ku dide nihêrî qerarekî dide divê min herba Rûs û Ukrayna va ez ê biqedînim. Roja din nihêrî qerarekî din dide. Rokî divê ez ê em bêjin rejima Siyonîst bidim seknandin. Rokî divê pêşî vekiriye em ê Îranê daxînin, em ê Îranê bixînin ji wê aliyê de. Beriya niha ew jî li hevdû civiyane konseya xwe ewlehiyê civan diye çi divê? Divê bira İran bê şert û şurût teslîm bibe. Win vê tehdîtê yani vê tehdîtê çawa dixwayînin ew ê Trump dibin tesîra Netanyahu da vê siyaseta dijwar bidomîne ya ew ê wî teqlê wê sivê biguherin li gor we. Li wira navbeyna wan de jî hin dewletên wek Qatarê dewlet diçin tên ji bo li hev hatinekî. Sev gotina gitte ana behs kir yani bê şert û şurût gerek teslîm bibe ve me pir dikud dîbû Trump ji bo Gazê jî digot. Ji bo Hamasê jî ji bo Hamasê jî digot. Heta wext jî dabû ne? 24 saat bû dur got 48 saat. Fakat yani yekî wek Hamasê ew çika got Trump em ê bêjin bi cî nehatû pêv çer bû xerabû na. Wek berê yani gi çawa devam dikir heta tesîra belkî ne wek berê. Tu nere piştî wê bêjda werin em ê ja biraqe peymanek di navê wan diçebe, li hevdîtinek çebe. Aynı Trump tu nere vê hat bêje. Ji bo Îranê jî aslı siyaseta Trump ya da em bêjin a Amerîkayê îro dimeşîne aslı siyasetek Amerîka em ê bêjin xetek wê heye. Fakat Trump ji vê xeta Amerîka belkî aynı xetê dimeşîne fakat wek te got tu nizanî wê çep rê bide tu nizanî wê rast rê bide. Tu îro nere çep tu dibê rêre dat vê ola wê sîla çep lêxe tu nere sibê got navê ma ne çep ez ê rast lêxim. Şekilkî wê ji ber wê ev beyanata gid heqê Îranê digidaye muhakkak belki tesîra Netanyahu ser wê hebe çünkü Amerika ya da mem hilbijartinê Amerika giş hesabı kitabê li ser alîkartiya Yahudiyat dikin, rejima Yahudiyat dikin, lobiya Yahudiyat dikin ad Amerika xurt belki li gor beyanatı gidabe. Fakat Netanyahu em ê bibêjin îro ne li ser ba ya da em ê bên yekî dil li ser ba. Heqîqeten wek tiştekî em dibêjin wê Netanyahu ya da em ê ev herebag îro Netanyahu em dibên derdixin, em dibên benzînê lê dike. Ev herb wê sekinî ba
لگور قناعتامه نبوی شکلیه یعنی سیاستک إسرائيل جي هي بالحصاد الروشلاتان نافينده فقط هنك جي مثلا بحث أردوغان كر يدا مبجن هنك lideri de. Yani sanki ev işa, ev siyonizm komple suce ve tüneye suçdar giş Trump'ı. Henik bir rengi jereddin. Suçdar Netanyahu'ya. Henik bir rengi reddin. Ne var ya? Ama ben iro yekik duhazı tekili xo bi İsrail bidomine. Ama ben sibegi Netanyahu hat ve beyama suçdar giş Netanyahu bu. Netanyahu çutu suç ne varım bi İsrail'e ticarete xo berdam bakın. Tekili xo berdam bakın. Ev nerin eri rastı Netanyahu şubo koltuğa xo belki gavna tavece. Fakat ev iro siyaseta roşlata navindiki temeşandın Suriye, Irak, Lübnan, İran ve belki bahsa Türkiye bakın ev düşünce siyonizmeyi eme ben kija seroke ve hatı buji tüdnere ve çizgi ve xati demeşine. Yani naive mane ev şirove pırten kirin yani Netanyahu her tişöbe ve işte gulu çiçek u bakça nerine kwara şaşa. Aslında veya gelek lideri devletayı gezluan dinerim goxta ve advejin yani sibi eme bejin Netanyahu her yeki duvara ya bir masuçlar giş Netanyahu bu. Eve fikriyat göre alema İslami o lideri alema İslami ve fikri eder keve. Rastı şissedi eme bejin Netanyahu şu bu koltuğa xwe devam bike hamle nadike fakat asıl iro tişte gite qawmandin li Lübnan'e, li Gazze'ye, li Irak'e, li Suriye iro li İran'e encama ve giderketiye ve belki bahsa em devlet nidi bikin veya projek siyonizmeyi daniye o veya berdam bikiş. Berveye keçiye iro devleti ez wan dibînim. Yani serid belki em bahsa Türkiye jiyana bikin, İran jî bikin ev siyonizm şuxwer tehlike artık dibînin. Şi insaniyet yer tehlike, şi hebuna xwer tehlike kedibînin, tirsk kedibînin advurdu belki pişgiriya ve bikin. Etudnerin ki İsrail iro Amerika grabı pişgiriya ve bikin ya da ev devleti garbi gibi pişgiriya ve bikin. Yani roşlatan navin de ek pişgiriya İran'ı jid ve derade bikin. Xweziyam ev otaya pişgiriya bikra devleti Müslümanayı fakat maalesef vaktam pişgiriya İran etkin em bahsa Çin etkin em bahsa Rusya etkin ve derade. Beli em yani devlet teko pişgiriya İran etkin ya jî em bêjin li hember rejima siyonîst ki çi beyanat em gavek edin bahsa wan jî bikin em ser videoyan de ser em bêjin dîmenan de çend daxem xeber bidin. تماشاوان هجر عالیه کی وجه چاوی من ل خبره ام اجانس تعقیب کن لورا شرکی گرم شرکی هران دبکو ایریشن نو چبن لورا ایران به سیستم که ایدی به دنیای دا قبول کرن ایوارا دست پید که ایوارا فوزه و خودشینه اوجی جالی استراتژیک و جالی لشکری و معنی که ویه بلی بلکی ام پر سرویا دریج ناکن لبلی ایرو بردستی سویجی دست پیکر یعنی دناو روژه دجی وها سیستم ها گوهراند جارنا وها حمله اوجید که کو رژما سیونیست هیویا ایریشی ناکه نیری حمله یکی دنکر جبر و دبکو خبرین داوی و خبرین لزگینی در کبن امیجی به تماشاوان خوره پارو بکن هن دیمننج تلاوی و یا جی حیفای برا بین سر اکرانان ام سروان هنکی خبر بدن یعنی او بمباران سر ملت غزه او آواهی و بیناین کو هلدوشیان و انقاذ چه دبون ایرو تمام دنیای لتلاوی و لحیفای لهنک دورین کو دبن اشغال سیونیستای دبینن لبله ام نابن شاهد کو تقوم تملت ببر وان دیمنات کevin یاجی ببر وان سیونیستا و یهودیا خلقی وان جد کevin یعنی خلقی دبکو قسمه کیجی خلقی سیویل بنجی لبله وی شری دولت ها دای دست بکرن وی شری حکومت ها دای دست بکرن اونجی پی رازینه اونجی پشکری آوید کن اونجی او دستک آخوژه ناکشینن و حتی او بمباران سر ملت غزه همن لعالی ویالی ایجا رژما سیونیست و دبن اشغال وان دای لوی دردچن
دیلانê dikin li wê der festîvala rast dikin henekê xwe wan dikin ev êrîşa Îranê li ser milletê İsraîl wê çi tesîr bihêle lewra em vê dizanin ji mirinê pir ditirsin ji dinyayê pir hez dikin ji bo vê em bêjin qubbê hesin çêkirine sığnaqa dibin erdê de çêkirine silahê teknolojîk hene destê wan da ji bo ku xwe biparêzin xwe muhafize bikin karşo tevî vî awayî jî İran ava em dibînin tiştêtîne serê wan bi ser wan da 24 saet füze difirin û avahiyê wan xera dibin enqaza da dibînin ev tê çi manî Yani berî her tiştî te jî behs kir Xwedê Teala behsa ruhê wan dik behsa karakterê wan dike dibê ji mirinê pir ditirsin yani veya ne insanlık dibêje fakat di hayatê di wexta tu lê neheqeten were bira ji vê derdikeve holê yani ji hêlkê de em ê bêjin wexta bomba dibare hinek derdikevin em ê bên kûçe û kolana slogana tavêjin tekbîra tavêjin ji hêlkê jî dik wexta bîna füzakê tê ya da sîren lê dikevin di wê dera de herkes yani wek xilta wek mişka gida dikevin em ê bên sığnaqa bin cê kolanı bin xanya bin bîna di wê dera de derdikevin wê dera veya çi rê dide aslında milletik yani heta ana em ê bêjin Netanyahu tişkî ban dike çi dibêje ji milletê İran erdibêje vê tam wextê wê ye rabin ser piya em ê weşmela xelas bikin ev rejim wextê guherandina wê hatiye ev ê bala me kişan yani ji hêlkê de aslında wexta bomba tavêjin ji hêlkê de em ê bêjin ji hêlkê jî de dixwazin ji hundir de yani dengek ki bilind bibe muhalif bilind bibe em ê bêjin rejimê ya da idarê ya da hükümetê di wê dera de zayıf bikin aslında aynı tişt îca belkî dengê wan naxwazin giderkevin bine de ev bînaya Mossadê de êrîş lê bû pêve hemen müdahale kirin gotin gerek ev di ser medyaya civakî di zêde dernekeve çünkü milletê wê wexta êrîşnê bi vê rengî dibin xeberî nû çenî nû derdikevin zam we jî şopandin niha temaşevanê me jî şopandine perenî pir mezin mijarekî me yî din jî ev e hilweşîna mezin ve dişêrin me gotiye ger ku hevalê me bibînin bira vê qajeyê bidin yani xesarek mezin heye lê belê ve dişêrin ve dişêrin ez wê dibêjim perenî ana mezin didim birayê Fatih bê me ji vê dera derxin aslında ev herbike vî şeklî dewam bike û tê famkirin jî ew demîr qûbe ew muhafazakirina ge ew dibêjin bi vî şeklî nikarin muhafaza bikin û ji hêlkê jî de ew fizîk me behs kirin süpersonîk gi destê wan de hinkî dijî gi duwê dera derbas bin ew tiştê Netanyahu ji bo milletê İranê ji bo Tehranê gi ban dike aslında li Tel Avivê li Hayfayê li tamamê İsraîlê va hêdî ev tiştana derdikevin holê çünkü heta ana ev insanê gi hatine wê dera yani giş bu wada dinyê hayatık em ê bêjin zengînî di hundirê em ê bên refahê de bi vî şeklî bi wî millete hatine ma hêlkê de gi bomba bi ser wan de gi bibarin îro milletê wê dixwaz ji wê dera derkevin ne milletê wê tenê bilhassa di hundirê orduya wê jî de du hev milletê vî rengî li hember hev hene li aliyê din jî milletê İranê jî li gor ku agahiyên tên bi yekdengî piştgiriya hikûmeta xwe dike piştgiriya dewleta xwe dike lewra dinya jî vêya qebûl dike îro vê hikûmê ku li meydanê ye sebebê wê tenê rejima Siyonîst e îro şerê ku fîtna ku di nav vê erdê de ye tev serê wê destpêka wê rejima Siyonîst e ji ber vê milletê İranê xwedî li dewleta xwe dike nareve lê berê rejima Siyonîst milletê wê çi rêv vînin çi qul bivînin çi em bêjin firsetekî vînin erdê xwe terk dikin lewra ne erdê wan e jî ji xwe belkî vê jî dibin mêjî wan de ev jî hebe yanî erdê ku îşxal kirine erdê ku belkî çil pêncî sal berê 6 sal berê meriv here ne erdê wan bûn ne baxçê wan bûn ne avahiyên wan bûn ne xaniyê wan bûn ew erda ku îro belkî têda zeytûna top dikin ne ê wan bûn
فلسطینیانه غزلیانه ملت شریع روجاوانه او هاتنه در اشغال کرنه دما کو سروان ده اف بومباج کدبارن براحتی دخوازن برفن يعني لو راج دنیای جی پر حزد کن جمال دنیای جی پر حزد کن حیات خوشی پر حزد کن وزانو کن نخواد یوان درانه جی جعالیه کی بجی که عبدالله بحث کرد تماشاوان نیجا رژیم سیونیست نخواستم او تخریباتا کو ایرانی لسر سازین و قرومین فرمی رسمی وک موساد وک نک جیان استراتژیک و خسارت دوان جوان درا ناهیله روزنامه‌گر امبیجن هندیمنان هن خبران آگاهیان بستینه و دری به زمان ترکی قرارت ما کد بیجن در دوراوی امبارگو ده سری و دری نشان دنیای ناده چما جبو کوش دنیای را ویان نیگوتن اری ایران هزک بقوت ایران وال آواهی مستعد خال جی استراتژیک خال هندورین کو بلکی دستو پی سیونیستا جید که ولوان درجید خال جبر و هندی من دست مدتن لبله ایرو تکنولوژی هاتیه جیه کی وها کو هن جیات اجی نکاره بشیره لورا دناو وان دجی دناو رژیم سیونیست دجی اسنا بمب ایریشه ده اسنا فوزین ایرانی کد کهون بوشانین زندی در اینترنت ده بوشانین زندی دنیا وانا دبینه چه سوسیت سریوان راحتیه تف خویاد که ام بحثا تورين دولت ابكن يعني ايرو تركيا مثلا مش تركيا دست بيبكن لهردو عالية ام بيجن وك ام بيجن جبوس سكونتكي تشيف غازيد كاري سلو كومار اردوغان روجا اول دجي ايروجي لهمبر رجما سيونيست سبب في فتنه رجما سيونيست ملت خدا و تعلقه و هدف آوی ترکیه بیاجید بیجن باخچلی ایرو بیاناتک داخیانی یک نودا آرمانجو داخوازا هری داوی یا سیونیزم عردو آخا انادولیه امن بیاجید بیجن تبی کو ویات دیزانینجی او عرض موعود او جعالیه توراتا کو هاتیه تخریف کرن جخوره ری کی دانینه باوری کی اینانجه کی دانینه لگوروی ددن دوی شخوره دبیجن عرض موعود هیه واندرات تف خدا ام بیجن هدیه مکریه خلاتی مکریه امن خدیه واندرا ولگوری وی باوری در دورا خو و هدا ویژن آگر یکش ویژی ترکیه تبی کو اوقا صورت خویای زلالی جی هیه توری ترکیه یا جی دولتين در دوراوي مثلا دولتك وك مصري تقاوكي نابيجه دولتين عرب امارات قاوكي ديتبار نابيجن و ملتي وان ويا نزانه كو سفيرو رجما سيونيست بإيراني بلبناني بسوريا تاني ناسكنه شما دولت وها توري ضعيف نشان ددن يعني براستي سوريا تحبكي جورد لدنره سوريا تد خوازك مرب بينه ایرو اما بین دولت امریکا یا دولت غربی ایرو دروشلاتا ناوینده لسر تمام دولتا حساب و کتاب کیتکن اف حساب و کتاب چنه باور بک لسر کیجا دولتی کیجا bayrak هیزه دشوار نمهمه yani اما بین شهر که bayrağa شینه شهر که آداسو چاکوچه شهر که سترکه fakat او bayrağa وقتا net çizgiya wan debe ya da اما بجن هدی برشوی خطاوان گوی درکه لگور و گاف کتابشن. ایرو تشتی گتو بحث که اف خطانا اف گاوانا جی دمک دریجه بسر کر تاویجن بسر اسرائیل تاویجن. و به بیراوه بایدن بیاناتک داوی چاقه. بایدن چی دو گود؟ گو وقتا دولتی گوک اسرائیل گتو نبا gerek ما دولتی گوک اسرائیل آوا بکرا. بیاناتک به وی رنگی دابو نواره. بله. Peki vakti ve beyanata gıda Biden manavi çi bu? Aslında proje gerçekten navingi gişi tavejin le ser devleta prive be ser navi İsrail tavejin. Aslında İsrail iro şuan buyu ve gemike
yani emi bejin devleti Araba ve ke terbiye bikin binaş harba 67 verdi dedi got harba 6 roja devleti Araba şuve roji u hatta iro rayfati dibe bine muşve khati derkevin bine İsrail emi beraser seriyet hatta ana politika xwe li gor veya meşandin du devlet şuve khati hedi derdiketin İran roja gahatiya avakirin nedve khata debu Türkiye jî di salê paştê bilhassa diwarê teknolojiyê de diwarê çek û silahê de di warê em ê bên hêdî teara de gav natavê û ev gavana jî pêş derin. Ew çarxal li rojhilata navîn ava kirine du hev dewlet em ê bibêjin dibe vê çarxa te ya zê xera bikim ya pêş de ihtimala gixera bikin heye. Ji ber vê em dibêjin aslında Baxçelî ew tiştê tu dibêje veya nek bezane bun gotiye ya da mem sero komar waqta veya dibêje nek nebzane bun dibêjin çünkü berêjî medgo bine Lübnan heye Suriye heye Irak heye İran heye Türkiye ya digo millet digo maşkul el İran exma İran kakarin te ama piştî waqta bingah hazır kirin û pêve tu neril İranê xistin piştî İranê xistin û pêve ew argûmanê di destê wan di birayê Fatî tu nere derxistin ser hê ev pejaxa 10 sal bir İranê re peyman çêkir bû pejaq li hember ve tu eylem nedkirin do naper derket gu her tiştê xwe me hazır kirî tam wextê ve hatîş bû em rejimê biqulipînin. Peki ev tişta de behsa Türkiye kir sibê di hundirê Sûrî diş Türkiye yani hazır gav hazır ve çir bejim ve bemel ve dera devlet ki misalin em bidin PYD YPG Türkiye bez kabul makim. Wexta Türkiye bez kabul makim. Kuvveta Sûrî li hember İsrail ji me pişkiriya te kir ki va ana jirwer dibêje kiş pejaxê jirwer gotiye Türkiye ji bez kabul makim Sûrî hezavê tuneye çend hep rampa füzesî danê nehê li tearê Türkiye ve dera bifire avay Türkiye ve İsrail jî tedî mere pir dûr dibîne tişkî hazır yani ji ber wê aslında vanê îro van beyanata din nek em ê bêjin îro fehm kirine ji ber vê yekê mere dibêje aslında Türkiye vakti biska digot peyv heye amel tune aslında gavana miş bu İran'ı ji berê digot yani du vakti Gazze'de du vakta Hizbullah du Lübnan'ede du vakta Irak'ede vakta ev gavi İsrail avetin a ev erişag vakta kiribu vakta heze wan gış gxurdban müdahale kiriba İran hakusi pê teşya İro Türkiye vakta bez pişkiriya İran'e rasta misalan dikin dve derade ev tiştî gisibi Türkiye gibi beşe ve peşaya bigirti şeyla Türkiye'de o beyanatı hükümeti o Baxçeliş muhazbi çabizle binerim. Yani Türkiye belki demako j aliye hükümeti ev beyanat daxuyani tene dayin vaki kuago jmeriv ra dur tele bele dünya ka wuhako ambejin Hindistan u Pakistan behevdud kevin. Ukrayna Rusya Avrupa و Rusya behevdud kevin. Çin u Amerika şu xwe di serî qoloçê xwe girtine hevdû û li ser hêza dinyayê di şerkî dane. Koreya Başûr û Koreya Bakur di singa hevdû dane. Türkiye û Yunanistan di singa hevdû dane. Di navwan de pirsgirêk hene. Em dinêrin îro kî hemêza xwe ji Yahudiya re ji İsraîliya re vedike Kıbrıs'a Başûr yani ya ko belki em dikarin bêjin bi Yunanistan ve girêdaye Yunanistan ve girêdaye yani aliyekî Yunanistan aliyekî Kıbrıs aliyekî rejima Siyonîst derdora Türkiye jî yani bi van dijminê wê tijeye yani ev net ihtimaleke dûr e hatta demekî nêz de ev silahê konvansiyonel ku dibêjin silahê ji aliyê teknolojiyê ve ew baronê silaha dibêjin ihtimale ku van birîna hê bêtir bixurînin û van silaha bidin cerbandin silahê hê zêdetiriyê konvansiyonel ji ber vê tewra çi dibêjin beriya ku meriv têkeve müdafayê pêşî meriv êriş bike yani îro heta îro İran di müdafayê da bû xwe muhafaza dikir du sekinî sebir dikir li îro çi gavê ku êriş kir çi gavê ku berxwe da
و چاخه دنیا جی بحث ایران کرد با ایران جی هیزکی حتی وقت مدگو که ایران چت که چما ایران دنگی خونه که قی ایران مریه قی ایران هیزاوی نمایه دماکوسی له خود درخست چکی خود درخست دنگی خود درخست هیزا خود درخست دنیا جی بحث وید که جالی کی وجی اف مثلا جاسوس هیه یعنی لبنان دا جاسوس ایران رژیم سیونیست او جهازا د امبیجن اندام حزب الله دا تخاندن دور دربکی حزب الله خست براستی ایران دا جی پنج روبره او رایدار نوانی لشکری کو یکو یک کشتن evji zafiyete kiye ji bo Îranê. Türkiye ji vê hêlê de belkî wek Îranînîn be jî lê belê Türkiye jî nekême. Lewra 8,000 10,000 hemolatiyê rejima Siyonîst hene li vê der. Sazî û avahiyên masonîk hene. Hatta sermaye pirê wê belkî xwediyê sermayeyê Türk yê Türkiye ku binê wê dikolin kalê wan bavê wan dikolin tev masonin. Îro parlamenteri Hüdaparê Şahzade Demir parlamentoya da behsa vê dike. Yani Türkiye ji anha da divê pêşî li van mesela bigire. Pêşî li ew mesela casusiyê ev kesê ku ji bo rejima Siyonîst dixebitin. Hatta qismekî jê navê wan Ehmed Mehmed Nihêrî di ser medya civakî de di ser ekranan de bêperwa rejima Siyonîst diparêzin. Dijberî Îranê xeber din, dijberî em bêjin hin dewletên ku li hember rejima Siyonîst diberxwedin li hember wan xeber didin. Ev jî hin tişta bi me dide zanîn ya jî dide qebûl kirin ku Türkiye jî ji vê hêlê de ji aliyê îstixbarî ve erê Türkiye ne wek Îranê ye belkî îstixbarata wê hê belkî bixurttir e lê dema ku kete dawetê ecêba wê vêya çiqa pêk bîne yani mesele hin ki ew jî heye ser vê hûn çi dixwazin bêjin. Yani aslında şehela istihbaratı û şehela teknolojiyedi. Hadise pir ser çit hat işteğlandın ser ew cihazê Hizbullah Lübnanê gvan de hatin teqandin pir ket rojeva dünyayê. Hatta ev de hat işteğlandin yani digo herb yani em bên pêlikek zêdetir bû. Çünkü heta ne kes ki tişkî waya neda bû. Heta millet gel ka digo yani telefonê destê me jî neteqin biteqin bi vî şeklî şirovet hatin kirin. Îro ev tişta di ser Îranê tê işteğlandin. Çünkü em ê bêjin ev insanê şwara dike dibêjin zilamê bîlimê ew em ê ser êk nukleerê dişuxulin ya da em êk li ser muhafizê dewrimê komutanê wan bû. Evana yekayek wexta gidwê dera de tespît dibin û êrîşkil van insanlar gitên kirin herkes vêya fikire. Evana şikû derê zanibûn. Tabii ji vê hêla de tedbîrê dewleta ji xêlkê fakat ev şirovê gitê kirin bilhassa di heqê Hizbullah jî dihat kirin ez ji du hêla lê nerim yani wek tamamê Mossadê û herkes zef kiriye û her cî zef kiriye û istihbarata wan her cî zef kiriye ez bi xwe bû çavî lê nanerim. Fakat teknolojiya îro di destê wan de ji bo insanek çin di çi karî dike çi faaliyetê dike di çi noxtê de ye ji wê teknolojiyê îstîfade dikin. Mesela Hizbullah Lübnanê em dibêjin ew cihazana piştî gişandibûn wê dera aslında hilakê şandibûn ew fabrîqê wan tespît kiribûn hem ji bo biteqin bomba xistibûnê êvçûk hem jî ew dengê bit û bistînî jî xistibûn hundirê wê. Vêya kirin û pêv 6 meha 8 meha salkê li wan godar kiribûn û herkes jî ew cihaza her kû derê noxtayê kû derê yani ev telefonana destê me de ev herkes pê îstemal dike tu li kû derê ana tespîta wê nayê kirin tespîta wê tê kirin. Ev teknolojiya pir pêş diçûye aslında em ê bên ev lîderê wanê demek dirêj evana em ê haziriya xwe dikirin evana li kû derê ne li kîja noxtê gi derbasibin ew cihazê gil ser wan ya da pê îstemal dikin di wê dera jî di wê teknolojî îstîfade kirin heta bi yapay zekayê ji vê îstîfade dikin ev vêya jî merebîne yani wek hinek dibêjin di heqê Hizbullah jî digotin îro di heqê Îranê jî dibêjin yani wek Mossad ketiye her derê her cihî bûyî çavî ez lê nanerim ama adna ez dibêjim ak tu dibêjin ev vêya noxtak mühim e çünkü êk wê bingahê hazir dike kîne ev casusanan e
یک وی نقطه حاضر دکی کنه وان جاسوسانانه ایران و دست به ما بیرم کاوا کریش با گوی وان تسبیتانا بکن شبو گم وان کسانا دیار بکن و جزا بکن اوه وقت جی گود ایرو سیبگ به سری ترکیه و حقوس امی بین یهودی گد هندره و آدنه دولت تمام مسلماناگی ایک بیل حسا تهلیکا اسرائیل هنه گرگ وی تدبیره بسینه لگور قناتام جوکاته یعنی ترکی شان adı gerek ve tedbire bisine tespitana kırnu pevji yani karar ni pir dijwar gerek de hakkıdır. Hem duvarı hukukit gerek yani maka kanuniyet bide hem jî gavni dijwar bavêje belki îro netica gizayeta İranêjî yek jê didi belki ev tedbîranê sert nestîne yek jê ew. Belê. Temaşanên êja li gor agahiyên ku tên destê me Îranê dest bi êrişeke nû kiriye, fûzeyên nû em bêjin birê kirine. Ev jî ji aliyê rejima Siyonîst ve hinek tedbîra ji bo ku bistînin sîrena lê dixin û miletê xwe careke din dawetê sığnaxa dikin û bin erdê dikin. Yani ev mesele ve germahiye ve demekî jî bidome heta ku agilbestiyekî ya jî di navbeyna wan de wê kîja dewlet gav paş ve bavêje belkî rasta rast bi vî şeklî di raya giştî de di medyayê de filan dewletê gav paş ve avêt û mağlubiyetê qebûl kir bi vî rengî nedin jî lê di nav beyanatan de di nav em bêjin ew tewrê wan de em ê vêya fehm bikin Îranê heta aniha li hember rejima Siyonîst ne belkî di nav de di xuyaniyê de rejima Siyonîst belê pişt wan de Amerîka jî heye, İngilîz jî hene, Fransız jî hene, Alman jî hene li hember wan berxwedaneke hêja dide heta aniha jî di beriya bernama me jî bi fûzeyên nû careke din êrişeke din li hember rejima Siyonîst li hember ew erdê ku dibin îşxala rejima Siyonîst ne êrişeke nû daye dest pê kirin. Bi rastî ji aliyekî ve jî Gaze di halekî ne baş ne xweş daye. Êrişên rejima Siyonîst hember Gazeyê jî didomin. Lêbelê dema ku milletê Gaze bi hilweşîna rejima Siyonîst bi ew bombekirin û fûzeyên Îranê ku li wê derdikevin heta di ser Gazeyê de derbas bibin û li wan fûzeya dinêrin pê kêf dikin ev jî dilê me re rehet dike biçekî yanî milletê Gaze ku ew xa 2 sale dibin bombebarana rejima Siyonîstan e û her ro diro cenazê wan li erdê ne xelayê heye birçîbûn em bêjin nexweşxane bi awayekî em bêjin ne baş dane û ji xwe ji aliyê kar û îş û em bêjin perwerdehî û ji wê aliyê de jî ji xwe em behs nakin yani perwerdehî 2 sale zarokê Gaze ne mekteba navînin yani mekteb têne bombekirin. Lêbelê bi van êrişê Îranê ku bersiv dide û kêfa wan tê ev jî meriv kêfxweş dike yanî li hêlekî cenaze wan li erdê li hêlekî kêf û şahî dikin bi van derbê ku rejima Siyonîst dixwin. Ser Gazeyê hûn çi dixwazin bêjin? Yani aslında o İran bi hev girêdayî. Yani îro mağlubiyetek em ê bêjin İsraîl ya da zayiatek mezin bide ben wê li qirka Gaze süst bibe veya li ber çavayê ji ber wê jî aslında ev şehêlke de ev 2 salı insan ev komkujiya ev zarokana ev pîrekana ev bi hezara insan hatine qetil kirin şehêlke de aslında milletê dînî giş ne milletê Müslümana tene bi wî çavî li herba İran û İsraîlê dinerin. Yani ez bawer dikim belkî yani Gaze ev 2 sal ev hedîsek derbas nebû heqûs tiştê insaniyetê heta ana ne diye yani dîroka nêzîkî tarixa dîniyê de komkujiyê bi vê rengî li ber çawa de ekrana de insan gi perçe dibin insanê dîniyê ne dîbûn di dîroka nêzîk de. Piştî giveya dîn û pêve ev herba Îranê wek te got ew füze gi wexta derin û pêve ne em ê bên dilê însan na tenê êk temamê insanê dîniyê gi hepik vicdan bi wan re heye
دبی والله وان انسان نه حق کربون حتی انا هدی تلویزیون adı bejin yani bir İsrail veya hak kiriye aslında veya hinzuye çünkü gellik eme ben zayiatı gitbe dağın gellik gızarara gitbe dağın belki ev travma gazeyi tamam dünya geçe kiriye hep ki dili insana gitbe hoş bebe aslında şehir kedici tüdnere insan beri ev harba mesela İran و İsrailci vicdani millet nema kabul kir şipinci و çar hep devleta زمانه وان جدا باوریا وان جدا فکر و رنگی وان جدا دنره وان انسانانا هاتنه و بری خودانه گازه دخواتنه هندوری مصری دوی در امه در باسی دریه رفاحه بن وجدان کی به وی رنگی لدنیای درکتی میدانی شبرویه که aslında gazze de برای فاتح yani ne ev kom kuji teni ne ev zaro giş ne ev birçibun teni yani diyordu legor dinye insani dinye diştik hat venda kirin. Çiye insaniyet, çiye mafi insana, çiye hakkı insana de Gazze'de hati venda kirin. Ya tül insan ki insani ve deradnere ama be hani kharine beladkin tüdnere hazara insan tasiye vandı desteğe vandı şu bu çene kut bistine. Zaro ki perdiştağlı tüdbeya kav tüçid yani dünya tüçid xwazı tüç bir zaro kirdi beje. Belki gellik eziyet kişandı be zaro dibe vallahi az xwarine xwazım. Ez tüç gidin naxwazım. Bir çiye o insan. Tüyeki ihtiyar sualdı ki dibe ça dibe vallahi efseroy çaroy zevede dibe qırkamır der basna buya. Belki çend redip işte o video hat kişanın belki çend redip insanı ne diye. Gil hember veya gid devleti dinye gid sekinin fakat insaniyeti tamamı insanı dinye. Zamanı İngiliz, Fransız, Arap, Türk, Zaz, çi dibe. Gvakta lüvit işti dibe. Ne vicdanı bir kabul maka. Olarak dedim ben küresel, meşi küresel destekliye. Ma ve haber çe bu. İnsan ne ma vicdanı onu kabul kır. İşte gvakta tül ve tabloya geldiğinde insan gvakta füze hem bejim belki Beryana gibi çana İsrail az bavar bakım demediyadı ve gışa مجار بوی رنگی باوتانا پیمم گوتانا اف فوزی ایرانی چون لناف سویلا کتن یعنی بلکه بحثای ایران نکران فوزا گلناف اسرائیل کتا بلکه به هزارات تلویزیون اده گلک انسان ابو گوتا مسلمانتی وی رنگیه گلک ابو گوتا مضمون بین اسلام است کشتن تی تونیه وی رنگی و شورا وی رنگی بکرانا فقط ایرو اف قتلیام اسرائیلی گل غزه کریه اف حرباگ ایران دست بکریه او فوزا گدرن و درا belki buyu umuduk ki insanları ev tabloya gişser gazera ve buyu umuduk buyu çavici millet ve harbiyetler. Bele. Şerre navbeyna rejmasyonist u İran'e didome temaşvanın heja agahiyen davi kuten destema ajansın haberin nu parvetkin be şopinerin xware ew jî rejmasyonist carek edin bere xwedaya İranê û êrişên xwe ji aliyê hewayê ve didomîne belê demek berê ji xwe ji aliyê İranê ve jî füzeyên ku ber aliyê rejmasyonist ve hatibûn derketibûn rê û êrişên İranê jî di muqabilê êrişên rejmasyonîst de dest pê kiribûn. Ev jî dide xuya kirin ku îşev jî wê herbagerim di navbeyna her du aliya da bidome û aliyekê jî rejima siyonîst ku dixwaze Amerika rasta rast têxe vê şerî û rasta rast İranê bi destê Amerika jî bide lêxistin li gor agahiyên ku tên Trump jî bi ew konseya xwe yî şer re ya ewlehiyê re ku jê re dibêje civînekî li dar dixe di wê civînê de jî piştî civînê wê daxuyaniyan bide ji ber ku vê şerî bi kîjan alî ve bikişîne lewra îro hatiye pozisyoneke wiha ku tamamê dinyayê li devê mervekî dinêrin yani ev vî şerî wê dewam bike ya wê bisekine bi vî şeklî maalesef em hêviya ya jî em li guhê me li aliyekî jî li wî aliyê ji bo Gazê meşa kurewî dest pê kir milletê xwedî û jdan piştî keştî û gemiya
مادلینه که ده بحرا سپیدا ده سینوری ناونتوی ده جعالی رژما سیونیست و هات ایریش کرن و کسین خودی وجدان هاتنه دپورت کرن جعالی مصری و جی خلق ترکیه و گلک دورین دنجی جعالی مصری و خواستن هرن رفاحه لبل تورا اداره مصری سیسی جسیونیستان اکیم بو او جی لهمبر اکتیویستا لهمبر پارلمنترا لهمبر سازین تمثیلکارین سازین جواکی عوایکی شدت لهمبر وان درکتن حتی سری پارلمنتری و دا پاری بریز فاروق دینش شکیا نافخوینه دما و عالیه کی دجی لگرک دبراجی مش هاتن درخستن جبو دنگ غازه بلند بیسح کرن و تورا انسانی و تورا سیویل چواد وینن انجامک خویاد که جبو مثلا غازه چاره سری کی جربی دیتن يعني بري هر تشتي اف تورا سيسيا دا حكومتا سيسيم ببيجن يعني ايك ويلور ايرو دهيله او توراوي يعني سيسي ايرو ملتي محصوم ودي وجدان كش بو تو خرابي ناش بو ساجا قوريدورك فبه ريك فبه امي بيجن شبو دنگويان هر دنيا گمشيان الويدرا او بچه شكلي برسف دابان انسانا چواک بن چاف کرن ایک لوان خستن ایک رواندن پسیکولوژیک ام تاثیر لسر وان هشتن اصلا ایک سیسی ایرو دهله لسر مقام یک جوایه اوه حقیقت گرکن ببین آدو دا yani insani dinye aslında diştik din. Yani çiye Siyonizm çavaşı dinyeri tehlikake şu tamamı insaniyetleri tehlikake evvel gormji tişki pır bir kıymeti bir Fatih. Yani ev Siyonizma hem ben 7 sal net hat naskirin. Hatta hem bejin bahsa Yahudiya dvud govan insanlar mahsumen geberiyawe gvand gotun. De diroka Avrupa'da de kitabı van de zaninga hadi vaqtat hat xwendin govan insanlar komkjil wan çebunu. Soykırım wan çebuye. Bir şekilde gotun. Fakat ev meşag tu bahstike evan tiştana kış guherandın. İro li tamamı dünyayı. Vaqta bahsa İsrail'de be o ev meşagil dar ketiye ve cevan fikriyata van bu insana çok asvan insanla yani xarabi ki ve bine evya gışan askeri. Adu da çiye? Adu da biskademe bahskir. Aslında ne vece Siyonista tene derxas. Ev meşa gish tamam devleta rengi wan zmani wan mego dini wan gish hev cudanij gvan insana meşane vecihin ki diji derxastin ev kesege pişgiriya gerek Gazze, Hamas, Filistin bikrana ev kesija pişgiriya İsrail kirine devleti xod çi muamele wan kirin veci wan ji derketin dîrok ve veya yaz bike tarih ev insanne gilhember van insanı xwedî vicdan o gmeşyane vicdanı tamamı insana kabul nekirne o vana jî gavnî war li hember wan avetine şelke serî wan şikandine helke bin çav kirine helke wan sürgûn kirine helke wan nexistine şu otelê wan giderkevin dîrok ev ya jî qeyd dike yani ev meşa ji helke de dinyê de Siyonîzm bi nas kirin daye adu da jî ev kesê pişgiriya Siyonîzmê dikin o navê wan ge Ahmedin Mehmedin evana jî wecê wan derxistî meydanê. Bele. Yani jali ki veji az medyaya takip dikim brasti çavê me li ajansaya demek nêzde êrîşa rejma Siyonîst xuya dikir. Lêbelê yani em vê jî dizanin ku İran bi van êrîşa nakeve. Yani İran devleteke xurt e belê ji ber ambargoya li serê gelek tengasî dikişîne yani ji aliyê teknolojiyê ve ji aliyê askeriyê ve ji aliyê îxtisadê ve gelek em bêjin yani devletek wek Türkiye ku cîranê hevdûne ku Müslümanên her du alî jî nikare her tiştî bifroşe.
ام بیژن yani ev mesele hişeme tevada ev aklime tevada çima İHAUSİ hayxa Türkiye nafroşe İran'ı mesela çima da Azerbaycan da Ukrayna da Rusya da gelek devletlerinin dışına Avrupa dışına Asya'yı çima nadı İran'ı mesela da xwazu armanca emperyalista ji İran'ı çiye ser İran'ı yani ev 45 salı malumiyeti ambargo ser İran'ı 45 سال يعني حزار حتى 46 سالات كنا وريش هفته و نهار وقتا تو تحسبينه اصلا پشتیگ دورم لوی چه داره چه دبو پیوه اردیا لوی چاقه ده بن دستی شهده شف بلا ولا بو فقط ایران دوی وقتی ده تمام دولت غربی پشکریا که کرن گو پر حربه بک پشکریا صدام کرن دوی وقتی ده yani ve çağı bir teyari xoy, bir tank u topi xoy. Yani şiber ez çit xwazim arman çawan dibe eme duy vakti jide. Ev devleta gişmere haseten şi İsrail tehlikeyi giş ortaya rabı gerek ama zayıf bakın. Yani Amerika ji o İsrail ji yani çawa navi xwazanın bir şekli zanın İran nakeve. Dibe eme çapkın eme ve zayıf bakın fakat lgor xanatam ev ve despekik وقت گوت اف دولتی گیرو بلکه آلی کارتیا و ناکن سبش خور تهلیکا که ببینن یک ای حوسی ها ندان وان دولتانا یک دان آذربایجان لهمبر ارمنستان yani ana dereng mane gerek bitim vanaji İran işte xuyat ki çi yani veya xoşik ve jifam kiriye yani ker dayı hesti yani tü rejer namaye çi desti ve dhebe لهمبر إسرائيل وأمريكا ودولتي بشكريا واندكن جوي ضعيف بك شد دستي ود هبو بكافي بابشه هذا فرد شيء أم ببيجن حقيقة راستا Çin روسيا ya da وكم بين دولتي تركيا أم ببيجن وقاف كي بافيجن نافيجن أفيا belki لسر بفكراندن yani Rusya yaji Çin yani ihtimalam haberdin کو ایران ضعیف کرد یا جی ایران به شکلی که وقت تهدید جبو امریکا و امبیجن رژماسیونیست نهاد دیتن و ویا چوب خوینه چین لهمبر و گاوک بی آویتن yani وها دماغ فکری کی پیرا چیله yani Çin و روسیا اصلا خو بلوک دبینن ایرانجی yani İranlı dini vakta tujur dilet. İran jidina ve bloka da hasibinin. Ev İran'e bloka xud hasibinin. Yani hatta zaten şu beyanatı vanjı tefam kirin. Yani nerazi buna xud reddedin diye deradı. Fakat ev nerazi buna van ve çok az ali kartiye bakın. Aslında İsrail ve Amerika cesareta ek jedistinin jiş helki de Rusya harbedeye. çok az vakti bu, nez 2 sal derbas nebude harbede. Helki şuye derajı yani bir hesabajı kerene. Fakat Çin hakikaten rasta işte de medya civaki canad bejin hani dare kargo gişandın ve dera. Evet diye gotum fakat çok az ve ali kartiye bide. Çok az mesela füze gijer lazım binwe bide. Peşte evya ve per beştağlandın olgur kanatam evyaji per mühimi. Yadji Amerika ve İsrail vek navi xazanın yani tebij ve herin o İran'ı işgal bakın tedi vek Irak'ı çun ve deraket ne Saddam emin kulüp andın ev zanın ve anetişki ne mümkünü şu çi ve ne mümkünü yani Amerika bi tamamı hezaxwe İngiltere Fransa bi tamamı hezaxwe pişgiriya İsrail kirin li Gazze'de hin ev 2 salış hündüre ve derneketini eci ki vek İran'ı ve çabisin ev jizanın fakat dve deradı vak teji kerem kir duxazın İran'ı dve deradı zayıf bikin şehela nükleerit zayıf bikin şehela kimyasalet zayıf bikin lugor xud bejin ev tehlikaşı İsrail'i gerek emş orle rakın fakat ev tehlike gravu pevin nayve mana sibe sıra nay Türkiye'de devlet neydi vak Pakistan wanşi beyanatın dve deradan evajı gerek ev devletana ali kartya İran'e bikin yani. Em hatın dawiya bernama xwebeli em vêjî bêjin ji aliyê Rusyada xwiyaniyekî hatiye divê ji bo li hevhatinekî gavê ku têne avêtin Tel Aviv bendeyel pêş wê yani naxwaze gav bavêje.
ev daxuyanî mühim bû. Yani dixwaze vî şerî hê gur bike, vî şerî hê har bike. Yani bi çi emîne ya jî baweriya wê bi çi heye? Bi Amerîka heye. Muheqqaq ji wê der tiştekî dixwaze, ji wê der gavekî dixwaze ku li hember Îranê bavêje. Yan bi vî şekilî zane va pênc roje serî di Îranê de nikare derxe. Hê hêviyeke wê ji wê der heye gelo. Şixêndê Amerîka ve ana Amerîka di rojhilata navîn di birayê Fatih ew polîtîka eskera bişîn û di wê dera de herbê bike ew polîtîka ji holê rakiriye. Yani veya di wextê Biden jî di wextê Trump jî de. Hêviya İsraîl çi ye? Ek biska di me got, ek piştgiriya İsraîl dikirin dewletê Müslümana. Divana dixwaze hem üssê Amerîkayê li wê dera hem bi gemiya û hinek dewleta jî di pêxîla Îranê xe. Yani bike ne şerê xwe tenê şerê wan. Îranê wan dewleta tehdît kir. Yani got gavê ku ev üssê we ev tesîsê we li hember min bêne şuxlandin hûn jî hedefa min dane. Belkî ev jî ji aliyekê ve gav paş ve bêne avêtin. Ew dewletên Ereb ya jî êv ku xelkê wan Müslümanin derdora Îranê. Wextê me qediya navxêrê de inşallah hatin mala we ava. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bername xwe piştî bername me di du bername me de wê bernama zindî weşana zindî dîsa bidome. Heta hefteyekê din bimînin xêr û xweşiyê de emanetî Xweda be.